Pirtûkek di destê min de ye. Gelekî girîng e bêguman. Çi xweş e meselen dayikek destana Mem û Zînê bike zimanê zarokan gelekî girîng e bêguman. Çi xweş e meselen dayikek destana Mem û Zînê bike zimanê zarokan û zarokên xwe li ber wê destanê bike xew mezin. Yekî li Amerîka dimîne. Dema ku zarok bûye, dayika wê ew li ber destana Mem û Zînê û Ehmedê Xanî ya Ehmedê Xanî mezin kiriye. Dema ku ew jî bûye dayik, zarokên wê çêbûne, ji zarokên xwe re Mem û Zîn gotiye. Zarok mezin kiriye. Dema ku ew jî bûye dayik, zarokên wê çêbûne, ji zarokên xwe re Mem û Zîn gotiye. Zarokên xwe li ber wê destanê mezin kirine. Perîxan. Kiriye zimanê zarokan. Bi zimanê zarokan ew pirtûk daye çapkirin. Yanî Mem û Zîna Ehmedê Xanî bi zimanê zarokan hemû gotiye ev e. Ev gelekî bêguman. Mem û Zîna Ehmedê Xanî bi zimanê zarokan hemû gotiye ev e. Ev gelekî bêguman baş e. Ji bo dayikan ev gelekî girîng e. Ev pirtûk li. Ev aliyekî wê bi kurdî ye, aliyê wê jî wisa bikim binêrin bû almanî. Yanî aliyê kurdî aliyê almanî. Ev weşanxaneya Tîr jî xwediyê wê almanek e, gelek berhemên kurdî çap dike. Almanî. Ev weşanxaneya Tîr jî xwediyê wê almanek e, gelek berhemên kurdî çap dike. Ev girîng e yanî ev daye çapkirin hemû dayik dikarin çi bikin? Wan çîrokên kurdî bêguman ji zarokên xwe re bi zimanê zarokan wiha bixwînin û zarokan li ser çîrokên zimanê kurdî mezin bikin. Lê tiştê girîng di vir de çi ye? Zarokên xwe re bi zimanê zarokan wiha bixwînin û zarokan li ser çîrokên zimanê kurdî mezin bikin. Lê tiştê girîng di vir de çi ye? Ku destana Mem û Zînê wek ez ê ne li vir bim lê hevalên min wê ji we re pêşkêş bikin. Li ku dibin bibin bila çavên we her demê li ser ekranê Rûdawê bin û bi xatirê we.